Orhan Aydınê ku temsilkarê faşîzma çepgiran a Kemalîstayê şerîeta İslamê kirbin hedefa xwe temaşevanê hêja. Orhan Aydınê ku qaşo hunermendê şano û tiyatroyê ye li ser girtina temamî yasaxan a 18 rojan û yasaxa firotina Araqê de beyanat da û îfade kir ku du navên yasaxa Araqê heye. Yek şerîet e ya din jî faşîzm e. Bertek li dijî Orhan Aydın hat nişandayî. Özgürlüğün ve sosyalizmin bayrağını Mişkin legem û kêzinê dîsa êrişê şerîeta İslamê kir. Li gelek welatên dunyayê ji ber şewa koronayê sînordar kirin hat danîn. Ji ber vê yekê cihên Iraqê difroşin jî hatin girtin. Li Tirkiyeyê jî bi vî rengî qerarek hat girtin. Lê dijminê însaniyet û İslamiyetê bi vê qerarê harbûn. Ev guruha ji rê derketî di her firsendê de kînê jî İslamê re diajon û vedirşin. Qaşo hunermendê şano û tiyatroyê Orhan Aydın di vê merhaleya girtina temamî û yasaxa firotina Iraqê ji xwe re kir bihane û êrişê şerîeta İslamê kir. Orhan Aydın li ser Twitterê parvekirinê kir û bi vê êrişa xwina wiha du navê yasaxa Iraqê hene. Yek şerîet yan din jî faşîzm e. Êrişkar Orhan Aydın şerîet û faşîzm ji xwe re vegirt û gotinên xebîz li şerîetê kir. Ev gotinên Orhan Aydınê ku berdewamiya faşîzma çapkîra Kemalîzmê dike, bu sedema bertek û nerazîbûnên mezin. Di nerazîbûnan de hat îfade kirin. Şerîet emr û nehyên Xwedê Tealayî ji bo mislimanan. Ji ber vê yekê jî İslamê ve naxetê. Di nerazîbûnan de hat îfade kirin ev êrişên kusta tu carî nayê qebûl kirin. Ev êrişa Orhan Aydınê de mehkin de ket rojeva Tirkiyeyê û gelek kesan nerazîbûnê xwe nîşandan. Ser İmamê Berêyê Camiya Aya Sofyayê Mehmet Boynu Kalın di nerazîbûna xwe de wiha got. Şerîet ji xwe İslam e. Kî vê yekê înkar bike İslam red kiriye. Kesên ku bawer nakun û dibin gunehkar. Şerîet di hundirê xwe de îbadet, ehlak, edalet û hukukê dihebîne. Weka nimêj, rocî, hec, zikat û cihad. Nivîskar Yusuf Kaplan jî wiha nerazîbûnê xwe nîşanda. Guruha ku nizane şerîet çi ye û êrişê şerîetê dike tenê li Tirkiyeyê ye. Dewleta Osmaniyan bi şerîetê dihat îdarekirin. Ev dewleta di tarîxê de dewleta herî bi edalet bû. Cîhanê ev yek fêm kir, lê kulliyên me yên tok ev yek fêm nekiriye. Gelek kesan li ser Twitterê bang li rayadaran kirin û gotin bila ev kes bê ceza nemîne. Welatiyan gotin, bila ev çalên ku bêhna genî belav dike û êrişên İslamê dikin bên girtin. Ji aliyê din ve ji ber ku faşîstên çepkirên Kemalîst destekê didin van êrişên qirêj, bi medê de xuya kirin ku ev êrişan biplanin. Meyve çağında ağacın serpilip